سلاف بینەرێتوار ئەف ئاڤاهiyê li pişt min pêştir du qutabxanan dewam tê dat kir. Amadeya helwîst di gel qutabxana çira ya binêret. Li lafawa 19 sê ya 2024 ziyanên gelekî mezin li vî avahî keftin. Hel wî demê were heta niha hîç qutabiyek û mamosteyek li van her du qutabxanan dewamê nakin û qutabî û mamosteyek wan hatîne veguhastin û çend qutabxaneyekên dewrûber. Vêyekê jî fişar û qerebalixî li ser wan qutabxanan durist kirîne. Ji bo êklayîkirina çarenivîsê vî avahiyê me peywendî bi rêveberiya giştiya perwerda parêzgeha Dûkê kir. Ji derekê ji wê rêveberiyê bû me dadiyar kirin ku du bûçûn li ser vî avahî hene. Êk ji wan ew e ku ev avahiye bi êkcarî bihête xerabkirin û careka dî serşînî avahiyekê modern bihête çêkirin. Bûçûna duê jî ew e ku ev avahiye bihête nûjenkirin. Lê heta niha hîç birapareyek bûne hatiye dabînkirin. Ji ber hindê jî çarenivîsê vî avahiyê û qutabî û mamosteyên van her du qutabxanan maya helawîstî û nehatiye êklayî kirin.